Ser hêla telîfonê Baran Misko rojnamevan bi min re ye. Kak Baran dem baş. Dem baş. Kak Baran, yanî êdî nûçeyê ku ji bajarê Kobanê tên yanî mirov geşbîn dikin li ser rewşa bajêr. Ti çi agahî li cem te hene li ser wê? Agahî ew ji ber ku em ne yanî ev bû çend roj ne di navçeyên şer de li alê rojhilatî Kobanê Şerekî qutqutî di navbera hêzên Kurdî û bi taybet hêza YPG û DAIŞ'ê de çêdibe li derdora taxê Sînaa û Asayîşa û li Sûkilhal li wê de şerekî qutqutî çêdibe bê ku kes pêş de here yan DAIŞ pêş de were yan hêza YPG pêş de were. Ev li alê rojhilat û alê başûr jî ew jî şerekî qutqutî çêdibe berdewamiya wê dirêj nake. Û li alê rojavayî Kobanê jî şer di navbera hêzên pêşmergan û hêzên DAIŞ de li wê de çêdibe bi çekên giran yanî ji dûr de davêne hev 5 kîlometre 3 kîlometre bi hawin û sewerîqan davêne hev di ew jî qutqutî ye berdewamiya wê dirêj nake lê piştê îro ku gavê berî saetekê heta ana çêbûyî belafirokê ezmanî sê caran li gundê Memîkê yê Li başûrî Kobanê bi du kîlometran xistî, yanî zêdeyî 8 saroxan heta ana li wî gundî xistine, ji ber wî gundî jî gelek çekên DAIŞ'ê giran tê de hebûn û kombûnên DAIŞ'ê mezin tê de hebûn, îro bîtir firokê ezmanî wî gundî gulebaran dikine. Belê. Kak Baran, dibêjin xelk divegerin êdî li ser malên xwe. Ew xelkê got divegerin divegerin kîja aliyê Kobanê yanî başûr, rojhilat li ku derên ha şer kêmtir e û aramî lê çêbûye? Yanî aramiya sedî aramiya sedî te di Kobanê tune bes aramiya ke aramiya weke em dibên hinekî heye li taxên rojavayî Kobanê wek taxa Kaniya Mişidê wek taxa Mihepê wek taxa Garajê li wê de li wê de aramiyek aramiyek heye milet xelk neçar dimîne ku vegere wê de rûne û bi taybet jî ew kesên hane li Til Şehîrê li ser sînor manî ew kesana vedigerine wê de ji ber rewşa yanî rewşa hundir dinêrin ji rewşa ser sînor aramîtir e biçîk aramîtir e ji ber vê de piştî ku qerram çêbû baran hatin celb e cenax e baran zêde ye nexweşî zêde dibin ji ber li wê de Yanî rewşekî aram e û li wê de xwarin û vexwarin heye û li wê re nêzî bajêr in. Miletê ser sînor beşek ji wan miletî vegeriyayê di taxên rojavayî Kobanê de li wê de jiyana xwe dike lê bes wir jî bi temamî ne aram e 100%. Belê. Ew xelkê li ser sînor rewşa we çawa ye Kak Baran? Yanî niha bi dinya bûwe zivistan. Ev xelkê ser sînor hejmara wan derdora 1500 kesî li vê lêmayê ye û wî tevî aîlat û zarok û pîrek û jin jî di nêv de hene. Rewşa vana zor zehmet e, yanî tevî ku xwarin û vexwarin li vê de zehîf e û derman zehîf e û nexweşî zêde dibin û ev jî ana dîsa belaferokê ezmanî xara xarek li ser gundê Memîkê xist. Ev bû xara çaran li ser gundê Memîkê, demê saetekê de çar xara li ser gundê Memîkê xistin. Belê. Rewşa vana zor zehmet e û piştî ku baran jî dibarine ev vana di nêv baranê de mane nikanin nikanin bimeşin nikanin ji nêv derkevin ji ber çadir tune çek cil cil ji wan re nêne xwarin zehmetî digihe wana ye yanî rewşa wan zor zor zehmet e û bi taybetî piştî ku baran tên û piştî qeram û serme çêdibe rewşa wan zêde xerab dibe û zêde zehmetî ji bo re çêdibe. Belê gelek spas kak Baran Misko rojnamevan ji Kobanê til gel me bûyî.